Fransa ji sala 1920an heta 1946an hukmê Sûriyeyê kir. Bi nemana rijêma Esed, bangêştî serokê qonaxa veguhêza Sûriye Ehmed Şer'e li Koşka Elysee kir. Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron li Koşka Elysee gote Ehmed Şer'e, Kurd, hevkar û hevalên me yên dilsoz in. Kurdan di Sûriya nû de piştguh nehavêjin. Fransa dê di hevkariya hevkarên xwe, hevalên xwe Kurdan bo jinavbirina terorê ya berdewam bît. Heman daxwazê jî ji hewe dikeyn ku mafên Kurdan di Sûriya nû de biparêzin. Çend giring e navê Kurdan li ser astê navdewletî bi taybetî welatekê weke Fransayê ku xwedan bandor e li ser astê Yekêtiya Ewropayê daxwaza parastina mafê wan bi taybetî di Sûriya nû de bihête kirin. Ev çawa dê bihête şirove û bersivdan ji aliyê hikûmeta nûkeya Sûriya vê qonaxê û qonaxên dahatî. Van pirsan dê ji Hêjayê Nûrî Birêmo siyasetmedar bipirsim li stûdiyê mêvanê min e. Hêjayê Nûrî tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Li Koşka Elysee daxwaza Serokê Fransa Emmanuel Macron ji Ehmed Şer'e bo parastina mafên Kurdan û pêdana rol bi Kurdan, hemahengiya artêşê digel Hesedê bo jinavbirina terorê çi peyamek e, çi giringiyek e? Spasiya Televîzyona Kurdistan 24 dikim. Ser her du çav. Ku ev derfeta da me da ku em şirove bikin. Yanî bi rastî ev helwêsta Fransa ne cara yekê ye. Komara Fransa her bi şêweyekî erênî teamul li gel doza Kurdî kirî. Bo nimûne li Kurdistana Başûr, li Herêmê Kurdistan wextê hicra melyoniyê didî Daniel Mitterrand jina reîsê Fransa hat vêrê û Fransa pêşinyar kir ku beryarekî nêvdewletî derkeve da ku bibe wek wek mintiq hîmayê mintiqê Kurdistanê. Yanî ne cara yekê ye û tiştekî gelek erênî ye û destpêkek baş e ku komilgeha nêvdewletî ne Fransa tenê, Fransa jî, Amerîka jî, hevpeymana nêvdewletî hemî ji roja ku ya ji pêş Beşar Esed birûxê û piştî Beşar Esed rûxayî helwêstik wan gelek erênî û îcabî heye piştgiriya doza Kurdî dikin. Erê, di rûy re dibêjê wela em hatine DAIŞ, em hatine DAIŞ xelas bikin û DAIŞ nizanim çi bikin, bes di ewê de berjewendiya wan li gel Kurda heye, tiştekî baş e. Belam yanî murahene Kurd jî çênabê rast e. Yanî mirov murahene bike li ser helwêstê nêvdewletî, çimkî ew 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 ewana çawa piştgir bûn li Herêmî Kurdistan li wê rê jî wê piştgir bin, belam murahiney yekem li ser Kurda ye. Yanî eva cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî ji roja ku şoreşa Sûriyê 2011 dest pê kirî gotî murahiney esas li ser we ye. Kurd, Kurdê Rojava dibê bibin yek. Dibên yek Anha mesela piştî ew kongreya yekhelwêstiya Kurdî ew konferans hatiye encamdan em dikarin bêjin Kurd li Rojavayê Kurdistanê bûne yek deng? Tu zanî Kurd gerek e bibin yek çinkî derfet ji vê baştir bo Rojavayê Kurdistan yan bo Kurdistanê Sûriya derfet ji vê baştir lê nayê. Rûxardina rejîma Be'es Pîstirîn rejîm dijî Kurda, şovînîtirîn rejîm dijî Kurda li dewrî çi rejîm? Rejîma Be'es bû. Be'es Kurd li Rojavayê Kurdistan, li Kurdistanê Sûriye tune kirin, erdê Kurda birin, nifûsê Kurda birin, bi Kurda îtîraf nekirin. Înca ev her rejîmek piştî Be'es werê gereke ême wek Kurd teamul bi şeklekî îcabî bikin li gel wê û pêk va. Ev konfras Ez karim bêjim erê yanî pêş çend sala hewldan hebû Hewlêr yek, peymana Hewlêr Hewlêr yek û Hewlêr du û Dihok û hewldana cenabê serok de Kurda bikê yek û di sê konferans bûn. Belam evê ku li Qamişlo bûye yek li Qamişlo, du hemû beşdar bûn. Layenê Kurdî hemû beşdar bûn. Sê PYD gelek tişt qebûl kirin. Yanî bo nimûne PYD carê ala Kurdistanê qebûl nedikir. Ew cara qebûl kirî ala Kurdistanê. Peyva cenabê serok, nama cenabê serok Berêz Mesûd Barzanî di wir de hat xwendin. Nûnerê cenabê serok tê de beşdar bû. Ha ha. Tiştê siyasî jê derçûne. Tiştin gelek baş in. Yanî ew ew ê çawa dewletik Sûriya dewleta Sûriya nû nêv ew bê ne navendî bê bo nimûne zimanê kurdî ew bê bo yanî gelek tişt tê de hene tiştin gelek baş. Belam ew di tetbîqê de ye. Mesela tetbîqê çawa ye? Ma tetbîqkirin bi destê Kurda ye yan jî hikûmeta nûke a Sûriya ku bi derece yek em dibînîn ji rûyê şekl û şemalê xwe ve bandora Tirkiya li ser e. Aya dê Tirkiya rê bide ne navendî li Sûriyeyê çê be ku hewe dît piştî wê konferansê hem serokatiya Sûriyê hem jî Tirkiya bi derece yek derencamên wê konferansa Kurdî red kirin. Min got geşbûna me çimkî Kurd bere yekbûnê derin. Ewa. Îca, Şamê em zanin hikûmetik nû ye, cemaetik radîkal in, xwe dixwazin dixwazin gencaw bikin, dixwazin balansê ragirin. E, belam rola Tirkî 100% yanî eger biya Tirka bê wê Sûriya bike Qubrisa Bakur. Eger biya wan bê. Bes di Sûriya de gelek Dewrê gelek dewlet hene, Fransa heye, Amerîka heye, Îsraîl li xarê rojane tehdîd dike. Yanî bi dilê Tirka bê wek min gotî wê Sûriya bike Qubrusik, Qubrusa nû yanî. Ê me ez dibêjim Kurd, Kurd divê her Ew yanî bêmecal nebin, bêhêvî nebin. Kurd her dawe li Şamê bikin. Ino ême Sûriya, ême em li Sûriya ne û em hez dikin doza Kurdî di di nav Sûriya de çareser bibe. Wextê tu yanî tu neçê berdê mezin, kevrê mezin ne ê avêtine. Tu bêjê wela Kurd û Kurdistan û îlle dewlet û dewleta Kurdî ne ne. Zemînêk niha heye. Atmosfîrê nêvdewletî, atmosfîrê herêmî, îqlîmî niha heye, ne atmosfîrê tu îlan kê dewleta kurdî yan îlle federalî. Piştra Sûriya bi xwe, rejîm bi xwe rejîmek di bin derbê de ye. Rejîmek di bin tecrûbê de ye. Di îmtîhanê de ye. Di îmtîhanê de ye. Gelek xelk wan îttîham dikir û wan e jî dibêje radîkalê îslamî ne û nizanim çi ne û ew jî ew jî venaşêrin wextê xwepêşandan li Hema dikin, li Humsê dikin Alayên hemû ala hene. Yanî alayên wan îslamî û cîhadî û nizanim çi. Yanî rejîmek di bin derbê de. Rejîmek pênc sal jê re lazim in. Tiştê ku be'es xerabûnek be'es xera kirî û û têkdanê bûye û lêdanê yanî heta heta deh sal din Sûriya ava. Mesela ewa ku digel Durzan çêbûyî, ewa digel Elewiya çêbûyî tirseke zêde heye. Digel Kurdan jî heman sînaryo dubare bibe, bi taybetî cexetkirin Li ser nenavendiyê di Sûriya nû de sînaryoyeke wiha hîn çaverê dikin? Tiştekî bû te bêjim, ev hikûmetê niha heye heq nîne bêje ez ê federalî bikim, ez ê filan. Hikûmetek katî ye. Destûrê niha proje destûr e, meşrû e. Yanî giştik destpêk in. Înca yanî gerek e Kurd wek wek layenê Kurdî Çawa teserruf bikin? Yanî dest pê bikin pêk va Sûriya ava bikin. Ne bi keyfa rejîmê dibê û ne bi keyfa Tirkiyê dibê. Tiştek heye. Keyfa kê ye nexwe? Amerîka dewrê xwe heye, Îsraîl heye, Fransa va serokê Fransa şerm nekir. Gotî ême em dostê Kurdan e û dawa dozê Kurda yanî tiştin hene. Ne Sûriya pêş 2011 ye û ne Sûriya pêş heştê Desemberê rûxandina rejîma Be'es faşî ye, Sûriyak nû ye. Lazim e Kurd jî bi eqliyak nû teamul bikin. Hêjayê Nûrî, mesela li Koşka Êlêzê behsa hevkarî û hevalbendiya Fransayê digel Kurdan li Sûriyeyê bihête kirin û daxwaz ji Ehmed Şera bihête kirin Kurdan piştguh nehavêjin û mafên wan biden û diyalogê berdewam bikin. Çi rola pêgeha Herêma Kurdistanê û desthilata siyasî ya Herêma Kurdistanê, peywendiyên xurt ên di navbera Herêma Kurdistanê û Fransayê bi hev re heye di vê mijarê de heta Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî mexdûr û bêkes nemînin? Bawer bike kijan rojê Kurdê Rojavayî Kurdistan çi PYD bê, çi ENKS bê, çi xeyrî wan bê rola rola Herêma Kurdistanê ji bîr bikin yan jî hesaba bo nekin ewa wê bixeltin. Herêma Kurdistanê pêştir hebû rolek sereke û a niha jî heye û ez karim bêjim, ez karim bêjim dê va rêkeftina û va tiştê ku konferansê Herêma Kurdistanê maestro bû. Yanî wextê Abdullah Ocalan ji ji hepsa Emirlî de dibêje em ê gi tiştî bikin bi demanê Kak Mesûd. Ev tiştekî ew e. Yanî ême ez dibêjim Erbîl, Erbîl erê di destê Anqara de, destê Dîmeşq de pirsa Kurdî, destê Til Ebîb de, destê nizam çi, belam Erbîl, Erbîl rolek taybet û maestro ye. Yanî ne ku em çavekî mezin dinirin. Axiftina dawiyê û bêy cenabê serok tu dibêjî tiştek nehate kirin. Ne tenê li wir, li Iraq, Iraq, li Bexdadê peyva cenabê serok peyv e. Çimkî xwe îspat kirî. Ji bo Kurda wek bi erebî dibêjin Beyt-ul Eman e. Yanî ji bo Kurda cenabê Mala hemî Kurdan, mala mezin a Kurdan. Mala hemî, xwediyê hemî Kurda ye. Eva jî nemetik e. Êva wek Kurdê Rojava Ne yanî çi peyede bê, çi enekese bê, çi kî bê, çi hema helbestvanek bê niza çi. Divê em ji bê ji 2011 de kî xwediyê Kurdê Rojava bû? Kî xwediyê doza Kurdî bû? Mesûd Barzanî bû, cenabê serok bû, Herêma Kurdistanê bû, Parlemanê Kurdistanê bû, leşkerê roj. Kê bû me piştgiriya me kir leşkerê roj ew hêzê gewre, ew hêzê sax, ew hêzê hemû Kurdê me ne, gencê me ne, wê biçûna Ewropa wenda bibana, wê vegerîna Li Sûriye di hepsa ketana, ew gencê me li wêrê giştik bûn pê leşker, niha leşkerê roj, leşkerê roj e, dermanê derbasî Rojava dibe, yanî siyasiyen, dîplomasiyên, di warê diravî de, di warê manewî de, ne ji Erbîlê ba, niha, niha Kurdê Rojava Xwedê zanê wê çi ye. Û aniha ne ji Erbîlê bê, ne ji Hewlêrê bê, Ehmed Şera û Tirkiya lewana ye, şerekî jî bikin. Tabî di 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 niha Mesela gava gava Emmanuel Macron dibêjî te Ehmed Dişşere Kurd heval û hevkarên min e em dê digel wan berdewam bîn bo jinavbirina terorê şerê li dijî terorê dikare çi peyamek bîtin heta ku sinûrê xwe nebazînin digel Kurdan. Eva bi serê Durz û Elewiya înayî nedîre. Ne destpêkê xanim min got min gotî Pêş 20 sala, 20 û tiştek sal, 91 a Fransa projek teqdîm UN kir ji bo Herêmê Kurdistan. Wextê wa dibêje yanê Fransa hazir e bo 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 beryarekê, bo tiştekî meselan dîsan beryarekê bidê wextê bibînê şer çawa şer çû ser Elewiya çû ser Druzya were ser Kurda wextê Serokê Fransa di Elysée de Bi bi kamil yanî wextê dibêje zanê çi dibêje. Yanî ê wek Fransa çawa xwedî derket Libnanê niha rojekê ne ji Fransa bê dîsan Hizbullah wê serê xwe hildin Libnanê. Fransa rolek li Libnan heye. Tiştekî bû te bêje. Fransa îtîbar dike te destpêkê de te got 1920 a heta 46 a Fransa lazal îtîbar dike Sûriya û Libnan Beşek in jî. Yê wan in. Yê wan in Sykes Picot îtîfaqî yanî hevpeymanek nêvdewletî ye ne ku Fransa de. Bi kurtî hêjayê Nûrî, mesela Kurd daxwaza ne navendiyê dikin. Di Sûriyeyê de hikûmeteke demkî heye, destûreke demkî heye, vaye hemû tê guhertin. Siberoja Kurdan li Sûriyeyê çi ye? Bi taybetî Rojhilatî Furat. Bi taybetî. Ez nabêjim. Çimkî Rojavayê Furat û ew gundê wê de û Ezaz û Efrîn ew tiştekî dî ye. Ewa ekseriya ereb yanî taybetî Rojhilatî Ferat paşeroj yan pêşeroj ya Kurda ye. Ez dibêjim wê ji berê bawer bike berî Esed birûxê me dawa dikir em hevdîtinkê bikin bes bêjê Kurd hene. Îca ev seroka ev serokê Ehmed Şere ne bes dibêjê Kurd hene. Yekem serokê Sûriye. Esed baştir e bo Kurda? Bi hezar carî. Ne ne ji bo Sûriya. Mesela bo nimûne. Gelek cara şandê tevgera siyasî diçûn Şamê Esed bibînin, mufewezek dişand. Misaîda welik dişand. Ewa bi Mezlûm Ebdî re îmze kirî. Yanî yekem car e serokê Sûriya îmze. Meselen bo nimûne yekem car e çû Efrînê. Gotî ev mentiqa Kurdî ye. Divê Ereb tê de nemînin. Divê yanî evana tiştin Sîgnalên îcabî ne, belam sibe wê çi bibe, Tirkiya kê bê çi bike, ew tiştekî dî ye. Ême Em geşbîn in. Ez ez hez dikim em geşbîn bin. Gelek spasiya te dikem hêjayê Nûrî Birêmû siyasetmedar tu bi xêr hatî ser çawa. Spas. Ser çawa.